Hezretî Dawid berê hat dinyayê. Lawê jê çêbû Hezretî Silêman. Îsn û cisn bin emrê wî de bû. Î carê pîreka wî emir kir, got min re koşk ji pelê teyra çêke. Em divê şewşewk esas navê wê baxçe bike. Hat xirûçikan çûn. Î carê du peya şiyan pê kun kun nehat. Her çand kun goya heywan tu heywan kî stûrê. Got wele hatina min tirsayî. Hat rûnişt. Hezretî Silêman got çima çav werzerin got giş nexş û nezer in. Got çima serî wer mezin in got giş aqil û fehm in. Êle çima got qûn derve got ya Silêman qala namûsê meke. Ha. Got Silêman te sê sewal ji min kir min cewab da got zêndî pir in mirî pir in Hezretî Silêman nizanî. Got yekî zêndiya zêdê miriyayê tu yî tu bin emrê pîreka xwe de yî. A ji wê rê û vir de peya ji bin emrê pîreka de bi ro ro kêm dikin.